Merhaba ehlen we sehlen. Ev xeberê diltazîn min niha bihîst rastî birayê min. Em rûyê van îslamiya reş dikîn ev 1400 sal e ev hêrişe ser miletê me yê Kurd û çi car jî bala xwe ji me venakin û hêşta jî hindî tê serê me jî birayê min her binasêt me bixwine ez xwe dibêjim hêşê kêm e. Heta niha jî miletê me bi dî vî dînê va ya ereba ve dîvan bisilmanê hovetî ve. Rastî nûke min li Facebookê da zanî min layva te jî dît min got ez ê beşdar bibim. Ev ne carekê te dît par li Almanya jî ew gencekê me yê Kurd kuşt sera rojiyan. Wala hevalekî nivêsî bû ez bawerim sera rojiyan tiştekî wisa hatiye hat ev hêrişî wan kirine Remezanê. Hêvî dikim wekî te gotî ka organîza Kurda li Almanya li her derê bi li kîrê ye wekî te gotî ser sefarata Yunanî li her derê Em pê derkevin pêş konsurosan pêş konsurosê Yunanê bi taybetî em derkevin em vê vî tiştî ne'le lêwinin şermezat bikin rexne bikin eno leno berî gîşkan hikûmatê Yunanê mesûlê vî tiştî ye. Belê belê lazim e ya giring ew e Kurdan. Ya giring ew e Kurd Yunan. Hikûmat tedexul nebe. û Kurdêt Yunan lazim e hemî bibine yek berî her tiştekî li Yunan bi xwe xwepêşandaneke mezin bikin ew geleka muhîm e baştir e. Û li Ewropa ji her derê em amade ne kal kîrê heye bila li Facebooka belav bikin. Û em Bare em jî na dengî xwe na li ser Facebook bang dikine bangekê bang dikine ji hemû Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê re lazim em Heq derkevin, em lazim derkevin vê mezerê şermezat bikin, ne'le lê winin û em hikûmatê Yûnanê jî rexne bikin. Heker hikûmeta Yûnanê ew mirov negirtibin û desteser nekiribin û çi pê nevêt gereke riyê wan jî reş Lazim bikin. hikûmatê Yûnanê wezîr daxilê Yûnanê derkeve vê meselê ji me re wedih bike. Lazim derkeve wezîr daxilî xwe derkeve xîtabekê bide ku nova mezara çito hatî kirine û hikûmat el kur bîye. Li eno dawî saetekê zêdetir dirêj kirî hikûmat tune ye. Birayê ezîz. Saet çend çêbûye? Kengî ev karî sata çêbû? Nîvroyê hîro vê nîvroyê çêbê. Mabênê esr û nîvroyê. Û Teqrîben saet çarî esr bî. Yani hevalê tu wê kem bêta kes ne bêta live videon baxivîtin ka çi mesele ye. Kes yek mira derketa yekî gulwe kampê qe min xwe qurbana serî wî kira. Em li verê gazî dikin niha Facebooka min gelek heval Niha Facebooka min gelek heval tê de û gelek amade jî bûn vêre ez ban dikim. Camêr ne Yunanê hebin me re biaxifin mewduê rind ji me re wadih bikin pir xweş e. Bes em banga xwe bang dikine em dibên Kurd lazim siba xwedî li vî miletî derkeve eqel şî derkeve mizarake bi silmî mizarake bi însanî pê sefaretê bisekine bidûn emal şexe bê bê tiştê pîs bê tiştê irhabî bê ku mezaran û tiştan li Ewropa em çê bikin bira em Ne ne ew ew tiştê wisa çênabît bes ez jî ban dikim bi silmî wekî te gotî xwepêşandana bikin û bila Kurd silmî tiştekî lafîtakê em dest xwe kin şîarekê yazî bikin bi îngilîzî bi almanî bi û elmim çi lûxetê ewropî em lazim bêjin em vê mezarê nele lê tînin şermeza dikin rexne dikin û bi hikûmatê Yûnanê jî lazim ji me re wedih bike wezîr daxilî Yûnanê derkeve tesrîhekê bide ku nûva çi bi heqî Kurdan hîro tê kirine. Birayê min ev îslamiya bala xwe ji Kurda venakin heta heta niha gele heval nivêsin çi çêbûye deqekê ez bûyî hevala miseada te hebite ron bikim gelî hevalan îslamiya dîsa ve li Yunanê hêrişî Kurda kiriye ev ke çareyê te bûne qurbaniyê cangorî sera nizam rojiya tiştekî hosa terorîstin bala xwe ji me venakin ev îslama 1400 sal e me kujin bar li Ewropa me Kurdistanê bela xwe ji me venakin, Ewropa jî bela xwe ji me venakin û çi ca jî. Hêvî dikin wana gelek daweka mezin ser wan bête vekin wê govê ew dê hêne qelemdan rêza DAIŞ'iyê. Ke ew DAIŞ in wêre jî herişê Kurda kirî û hêvî dikin Kurd hemî li Yunan yek bin û wê daxwazê jî şiyan bikin, cuda bikin, ji Ereba cuda bikin. Bêjin em van terorîstan re najîn birayê min. İnşallah Lazim Kurdê Yunanê destî xwe destî hev bigirin li hemberî va terorîstiyan derkevin. Em hezar cara ne'letê li wan dikîn wan terorîstêt îslamî ya ve bala xwe ji miletê me ne vekîne ve 1400 sale heta vê gavê û em hêvî dikin jî Kurd bibine yek hevdu bigirin Yunanistanê ageh wan ji bila benê me cuda kin ji Ereban me cuda kin ji va terorîstêt Misilmanan. Rast. Ala kulan saeta te xweş spasiya te dikim. Xeyrî te jî hene em bira wan jî derxin belkî ti melûmatan me gînin û em înşallah jî dixwazin. Kesek Yunan bila daxil bin. Hêvî dikem ew hevalê li Yunan bila bên kamîre vireken û baxivin. İnşallah ku hevalê Yunan hebin ê ku li Yunanê hebin li Esîna hebin derkevin şorekê bikin saeta wan xweş. Ya te jî xweştir û em çi bikin yani çi ji me nayê va terorîst. Xwedê li wan be wala em em ne'le li wan faşîstan tînin. Em ne'le li wan û dînê wa dikin. Ew dînê wa ye hinda sala me dikuje. Xatira te birayê min. Ser çawa spas. Derkev birayê ezîz kota dixwast. Îdafê dixwaze bes min re yazîkê elo ez wî derxim. Îbareta baş Merhaba. Rizgar. Ahlan wa sahlan serçavê me. Birê Rizgar vê hala dîsa li ser Remezanê ye. Ha? Yani em ê heta kînga heta kînga em vê Kurdinê me em ê di bin destî vê vê misilmiyê de bimeşin û vî dînî bimeşin û em ê tim wana birîndar bin û her wextik rûyê Remezanê em ê di vî derdî de bin. Yani heta kînga em ê di vê kerliqê me de bin. Ha? Her însanekî Kurd bi şeref şeref û namîs vir hebe ez bi dêkê Remezanê tev çênibin ji yolî awa de. Misilman de. Misilmanî tev çê diqizî dêkê. Birê me li Wînanê em li salekê li Wînanê bîn. Em salekê li Wînanê bîn. Me dina jinê wa, me dina jinê wa xwe dikirin, me xwe dikirin hemîzê jina, me me bi zûrê ji hemîzê jina derdixistin. Hewna li Wînanê em nav 6000 însan de, em nav 6000 însan de xwe xwe dibezî xwe dikirin hemîzê jinê xwe. Eva Kurdê me Yunanê çira destî hev negirtine û va ereban hatine li wan xistin. Birê me em hêvîdar in vê Kurdê me û Yunanê piştê hev bigirin. Bes Kurdê me li Yunanê yanê bêr de zehîf bîne. Ne yekê berê. Berê Kurd pir tê de bû. Tu zanê? Bes daxe em li li ser hudîdê Mexdoniye wê çixê em 6000 însan tê de bîn. Bi şerefê me miletî me Efrînê û Cezîrê û Kobaniyê bi destî hev girtibîn. Bi heqî vê heqî vê şevê bi heqî vê şevê. Yunanê namîne em Milet gîdî hate Yunanê, Yunanê re tê dewletê din, mutema Yunan xwe ne ti dewlet e. Î birê me îşte Ereb yek wê îşte wê Ereb yek wê kevrî li ser çoyî ro bî bes Kurd li serî xwe dûr xwe kes nedî bofkî xwe nas nakin dêkê xwe nas nakin evna şerefsiz in. Niha em em tiştê ku na ji Kurdan tê xwestin niha tiştî çû çû. Ji vir û wa ve lazim em xwedî li hev derkevin û lazim siba jî em mizarake mezin çêbikin, bi hezaran Kurd derkevin, vî tiştî ne'le lêwinin, şermezat bikin, em derkevine pêş sefaretê Qunsurosê Yûnanê, em bêjin em vê mezerê şermezat dikin, ne'le lê tînin û em berî giyan jî lazim hikûmatê Yûnanê wezîr daxilê xwe derkeve ji me re vî tiştî wedih bike. Bêje çira va mezera bêye û çira hikûmata Birê Tibşûr ez salekî li Wînanê bûm. Bire Wînan dewletî ginde xwe nade nav mişkilê te. Hey qusûrê af kin em li telîqatê we va nagerîne birayê min qusûrê me af kin em telîqata va nagerîne em dixwazin yek derkeve melûmatan me gînê. Tamam. Bine bajarê Wînanê ez bi xwe salekê li wê derê bîm û bi hezaran mişkile lê dibîn û ew dibîn ê wan heta mişkile hel bî şîn de dikefine. Ewna xwe nakin mişkila û nakin nabin yanê dehem here li deranî bivire xwe re lê sêr dikin heta mişkile hel dibe. Tu zanê? Ev bajarekî hana ye. Bes her îsanekî şeref di me de û Kurd hebe gerek nele nele li vê Remezanê tev de were. Yekî her Kurdekî rojiya digire mera serî xwe bajarî te. He? Li kîjan bajarî? Ez li Almanya me ez li Stuttgartim birê me. Û çi ji destê me derê ez fêdayê miletî Kurd hev dam. Kurdê Stuttgart, Kurdê Almanya. Hûn kanin siba derkevina muzaharakê ji bo rihî va însanana vay ku mezere bi heqî wan hatî kirin saeta we xweş. Hûn lazim xwedî li wan derkevin. Ava tişta ji we tê xwestin e bes. Xwedê rehma xwe li wê şehîd bid meke. Û tu kanibî tu hevalê xwe li bajarî xwe siba muzaharakê çê bikin dibe decake alemî. Siba dinya û sehafê û îlam gî tê de şorê bike. Eno ça mezere li Yunanê hatê kirine û lazim em jî Kurdê Ewropa siba mizarake mezin çê bikin, lazim em derkevin li va irhabiyana, li va faşîstana, va erebê selefî, va yê daişî, va yê hinek xwe bi nîvî îslamê derdikevin alemê dikujin, lazim em wan rexne bikin, şermezat bikin. Lazim em xwedî jî li wan xwişk û birayê xwe derkevin. Birê Rizgar, mila her mila bes vî kurdî me çîkê gul xwe nane vî dînî îslametî li serî xwe çekirina mila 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 rê dudî re şehîdî mila ez jî şehîd biketima mila ez jî şehîd bikida. La heta kî me tiştê me tê xwestin navê saetê Ewropa lazim em siba henî nîvro heyanî esir çalakiyake mezin mizarake mezin li pêş berlemanê li pêş sefaretê. Em derkevin vî tiştî şermezat bikin, nele bikin. Pênce însanî birîndar e, pênc şeş însan hatine kuştine. Yanî çito va va irhabî va û di hindir erdî Ewropa de. Min jinê Va min jinê meselat dêrya Ewropa kiro de. min jinê dêrya Lazim kiro va mila va Mistefê tenê wîne nivînin bîrê xwe min jinê dêrya kiro mila Mistefê wîne nivînin bîrê xwe rûyê Erê, deha el dişîn muhim birayê min Mistefê. kê xeyrî te jî şorê bikin eva camêr ne jî dibê me îdaf bike. Ser serê min birê min. Qurban çavê te Xwedê ji te qisûrê razî be. av bike. Razî birê razî. Selamet. Ser çav. Kerem ke kek Komîr. Komîro min vîdeo ji te re vekir. Kerem ke. Merhaba kaka. Ahlan ve sahlan serçavan. Taban ez zanim te acizî gelek. Xortê me tev aciz in. Îro ti kes ji me neraziha heta niha. Weda gelkî nexweş e. Tê bîra me wextê 2004 tiştê ku li Qamişlê çêbûn. Qamişlê bû. Ev gemarê Eynî ew riya nefsa vî gemarî ew mişkile ji me kirin û îro ez ez ketim ez vîdeo vîdeohatê wana ez dibînim heta niha îhtîfal dikin yanî. Mosîqa ji xwe re danîne û debkê ji xwe re danîne dibê ellemna ala el-ekrad yanî. Lê ez ê tiştekî bêjim ez qurbana çavê we me piçkî wilo guhdar bibin û em ê feyde bikin bes du nuqta û ez ê ez ê vî vîdeo qut kim bi te re yanî tu tu jî tu gelek xort hene dixwazin bi te re ez û biştexilin. Bêje daxwaza xwe bêje kek Kamîro. Em vê saetê yanî vê saetê em bû vê mezerê çi ji me tê xwestin. Belê rayeke me heye tu birayê rêzgar tu dibêje bê em ê muzahara derkevin. Birê me wextê mero muzaharek derkevê mero du dijî rejîmekî derkevê ev rejîm fi'lî ê gemarî û ê genî eşkere bikê ema dewaiş e û ev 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 şewiyê dêriye nînin evna tu muzaharekî ji we re derkevê Evna tê tê wana bi deng tê bi nav û deng bike yanî te fêhm kir çawa? Ti feyde nake yanî. Birayê ezîz ya Kamîro ne em nêvî deng bikin em dixwazin em em Kurd rabin em bên çira van mezara di Îtîhad el Ewropî de hatê kirine. Yunan xwe dewleteke Îtîhad Ewropî xem nake. Îtîhad Ewropî çi ji te re bike? Îtîhad Ewropî hayî meke û bolîs niha ketiye mewdû de. Bes deqekî birêm bihla ez tiştexaliya xwe temam bikim. Bolîs ketiye niha mewdû de. Bes nuqtek gelekî muhim heye ez dixwazim bêjim. Xortê me xeletiya got kin. Ez ê mîsalekî biçûçik bêjim, Meyzêna, roja ku Qureyş dixwestin pêxember bikujin, iqtîrah kirin ji her eşîrekî yek werê ji bo pêxember bikujin. Çima? Ji bo xwîna wî bela bê nav nav eşîra. Wilo me heqî winda bê. Yanî ehlî nikarin heqî heqî wîna bixwazin dûvra. Li vê dê kurdê me çi xeletî dikin? Nefse vê xeletiyê dikin vêce bil'eks. Mişkila wan a mecmuek dêrî yaran a, şilatiyê dêrî ye taban ne dêrî hemû jî şilatiyê dêrî yan a. Evê evê mişerranî he çi dikin? Divê ereb tev 250 milyon dikine dijminê xwe. Birê me tu nikarî heqê xwe ji 250 milyon bistênî. Tu dibê musilman in û musilmantî û rojî û niza çi dikine mewdû de û Xwedê û pêxember dikine mewdû de û dibêjin dibê ev hûn tu nikarî milyarek û nîv milyon milyarek û nîv insan tu bix dijmin ji xwe re. Ev xeletiye. Na na Bes deqekî rêzgar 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 bihêla ji teqeliya xwe temam kim qurban. Em ê wana ku wan mezara kirinî ewna dijminê Kurdan ê ku wê saetê mezara kirinî Ay rehmet dê bavê te. Muhasibe bibin ew herine mehkemê cînayetê duweliyê pêş alemê muhasibe bibin leno cerîma kirine pênce însanî birîndar e pênc însan mirine. Rehmel dê û bavê te. Rehmel dê û bavê te. Em dibên li Ewropa lazim em xwedî li vî tiştî derkevin eqel jî mizarakê çê bikin ku em bêjin ino van cerîmak di Îtîhada li Ewropî de bûye. Li Ewropa yek tê kuştin Ewropa gî tê de dimînê. Çira me Kurdê me ne beşer in, ne însan in. Xebera te ye. Bes ez ez ê iqtîrahekî dî bêjim. Ewelen ewelen em ê dijmin em ê dijminê xwe em ê kêm bikin ji bo em intisar bin çi me'rekek bê bi siyasî bê û li meydanî bê. Divê daîmen diafê dijmin. Meyzêna Îsraîl çi dike? Îsraîl muhareba ereba ke hemû dike bes nabêjin ereb dijminê me ne. Dibê Hemas We piçûk dike dike wa nuqtek mueyen nuqtek irhabî. Ev e mişkila me. Îro em ê niha em ê dijminê xwe em ê bikin em ê bêjin şilatiyê dêrê ne. Şilatiyê dêrê ne. Te fêm kir? Em ne behsa musulmana dikin. Tamam. Û em ne behsa û em. Û em ne behsa ereba dikin. Belê rehme li dê û bavê te. Elaqeyê Mesrî û Tûnisî bi vî mewdû'ê tune ye. Ev nuqtek. Nuqta di duwa, em ê bêjin xortê me ê Yûnanê kî ne? Xortê me ê Yûnanê divê hûn hûn heqê xwe hûn zanin çawa hûn heqê xwe bisênin. Muzahara em tiştekî ji we re nakin. Te fêm kir çawa? Hûn zanin çawa heqê xwe bisênin. Bi çi rê bê? Qanûnî bê, bi çawa bê hûn ê heqê xwe bisênin. Çi ji me çi ji aliyê me werê xwestin meyzêne. Meyzêne. Rêzgar. Mesela dibe cinayet duweliyê. Rêzgar, rêzgar. Ji heqê me çi tê xwestin? Ji aliyê me çi tê xwestin? Ne dewleteke diktatorî, dewleteke erabana ke qadî û wa bajara tene tê de bike. Va mezarake mezin bêye. Ne di însanan hev yek kek hamîran. Bi sedan însanî birîndar e, bi pênc însanan hatê kuştine cerîme bêye. Rast e, rast e. Rast e Rêzgar. Ez ez muttali'im ser hemû mewzûê. Pênc însan mirine. Û pir însanê îhtîmalê ba'dî saetek dê din ew jî bimire. Yani em dê em mizarokê çê bikin eqel jî em bêjin em vî tiştî qem'e dikin. Kek Kamîran va derketî nizam çi ra. Înternet çû. Ala kulan em camêrekî di derxin. Kek Kamîran va nizam tu çûyî ez te re lê dixim tu tune yî. Ba te bîn înternet fesil bû. Êvar baş xwe. Ehlen we sehlen. Di serî de di serî de ez bejna xwe li ber wan kesayetên Yûnanê şehîd ket bejna xwe li ber wan tewînim. Saxî û silametiyê ji wan birîndarên Yûnan ez şefa acil ji wan dixwazim. Birayê min mersela Kurd û Kurdistan û dagirkeriya Kurdistanê ne ji îro de yê ji dema 1447 sala de yê. Di dema di Quranê de di horta Quranê de dibêje وجاء في سورة النصر في القرآن إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا لا دخول للأفواج في الأسلام إلا بعد الفتح ولا فتح إلا بالسيف وبالتالي لا دخول بالأفواج إلا بالسيف لم يدخل لا أو لم تدخل الأفواج في دين الله حيثما كان محمد حامل السيف وراءهم وعلى رقابهم يعني وكرد وكرد ji zemanê 1400 ji zemanê 1447 sal ev dagirkeriya ev xezewat bi navê tedî ew dibêjin di Quranê dibê futuhat futuhat ew bi xwe xezewatên hemecin ev şerîeta sehrawî ev şerîeta istihmarî ev şerîeta a îhtîlalî yanî di 1447 sal wek îro em bêjin Yûnanê ev tiştê ku anî li serê miletê me li serê xortê me yî gênc ê wek gula nehbişkivî îro pênc heb şehîd ketin yanî tê were tê were Şingalê tê Şingalê tê her Kerkûkê tê ji Kerkûkê were Kobanê tê ji Kobanê were Efrînê tê ji Efrînê here Nisêbînê tê here Diyarbekirê tê here zemanê Umer bin Xettab îro Kurdê me wexta ke pirsa Umer bin Xettab tînin ziman tew xwe pîroz jî dibînin dibê Radiyallahu anhu Umer bin Xettab zemanê derbasî Başûrê Kurdistan bû 450 hezar Kurd kuştin. Umer bin Xettab got Kurd هم أبناء الجنية لا يجب من العرب المسلمون أن يتزوج من امرأة كردية لأنهم أبناء الجن ئەم کورد مەخاب و سەد مەخابێ ئەمێ کەنگی فێری دنیێ ببن ئەمێ کەنگی خو ناس بکن ئەزێ دەبێ ڕیا مالپەرا بۆل. ڕزگارە چاوێ تەماش دەکەم ئەزێ دەبێ ڕیا مالپەرا تەرە ئەزێ بێژم ئەزێ بێژم کوردۆ هەگەر هەگەر تو خو مسلمان ژی ببینێ تو جانەکی غەریبێ تو جانەکی غەریبێ di nava elm و mealm û şerîeta îslamê şerîeta a Farisiya şerîeta Osmaniya şerîeta Ereba yek e. Îro Kurdistan dagirker e dibin çar perçên dewletên dagirker. Her her çar perçe jî li gorî destûrê wan qanûna wan şerîa îslamê şerîa îslamê ditebiqînin. Îro Xal xal te rica dikim. Ev kesayetên ev kesayetên ge êrîşî ge êrîşî Xal Kurdê xal em di mewdûê kevin ji te rica dikim. Lano milet me guhdarî dike em dixwazin melûmat ne li ser Yûnanê va mezerê Yûnanê. Tu çi dibêjî tu nal kê derkê rûniştê xalo? El Alman rûniştim birayê min. Li Almanyayê. Belê. Çi ji Kurdê Almanya tê xwestin vê saetê ku em çi bikin ji bo vê mezarê ku di sê saetan berê hatî kirin? Berê birayê min wek wek rêxistinên wek partiyê me henin ew partî gerek qerar û biryarê bidin ge çi tê xwestin. Ez û tu yanî heger ev tiştên ge tevî hûn tînin ziman bi rastî jî yanî em her kesek agir bi hundirê me ketiyê em aciz dibin yanî xewa me nayê bi rastî jî yanî ez îşev tew ranakevim ema wek rêxistin wek rêxistin û hereketên siyasî çi ji miletê xwe dixwaze gerek em bi eqliyaniyet bi eqlaniyet û bi mentiq ge em wî umûrî çareser bikin. Îro mu yanî ge tu kir muhara rabe tê tê hemberî kê rabe? Ev kesayetên êrîşî Kurdê me kirin pênc kes hatin kuştin û 50 heb birîndar bûnin. Ev kesayetên êrîş kirin Afganistan in, Cezairîn in, Mexribîn in, Tûnisîn in. Her dewletên Eslamî 54 dewletên Eslamî giş Eslam in, yanî wek Kurda canekî xerîb di nava alema xwe de dibînin. Em ne ji îro de tên pelçiqandin, em ji dîroka 1400. Bes xalo vana vay ku şer kirinî pir erebê Sûriyê ne ê hana dêrî ne ê faşîstê dêrê ne ê DAIŞ ra ne. Rast e ew dêrîn in û ew kesayetên ge. Xwe jî dibê nehne şebab dêr qey suretî xwe rabana te dike bê nehne şebab dêr. Ê nehne jî şebab el kurat. An zilam in ew werine Almanya. Anca manî bêjin. Birayê min bi rastî jî yanî yanî ge mersele mersele ji ji vê awê derbas kir îro mexab û sed mexabe îro wek rêvebiriya rêvebiriya Rojavayê Kurdistanê tew çûyî dêrê rizgar dike ji destê DAIŞ. Bira DAIŞ di kefenê 101 bavê wan e. Îro em çûn dêrê rizgar dikin em Reqayê rizgar dikin û em li Yunanê tên kuştin birayê min ê delalî hêja. Me me nava banga çêkirî ku em Kurdê Ewropa eqel çî perine pê sefaretê Yunanê em vê mezarê şermezat bikin ne'le lê winin bes va ji me tê xwestin vê saetê wekî tiştek ji me nê xwestin. Em nikan li Ewropa fewdê çê bikin û dinê xerabe bikin û herin şaran êr bernêkî û dikanan hicûm kin û ereban vir bigirin lêxin werga gî tenê ye. Bi rastî jî yanî wek Em dixwazin bes herine pê sefaretê Yunanê bêjin em vê mezarê ji me re wedih bikin, vê mezarê em silametî ji birîndarê xwe re dixwazine, em dixwazin hûn va micrimana di hepsê kin, heqekî pêş alemê wana îhane bikin, wana di zindanan kin, heqî wan hukmul îdam wan din, heqî wan muebed wan din, yanî karekî bikin bes va ji me tê xwestine. Vê saetê em nikan na ji vir rêk hevin ez û te va herna li Yunanê dawî bikin. Va tiştekî wadih e. Tiştê ji me tê xwestin e ez sirf vê bangê bang dikim ez sirf serî mezeran derdikevim. Ez wekî din besan çê nakim xalê min. Ku zilm û zorek tê me Kurdan ez besan çê dikim. Ez dibêjim em Kurd lazim xwedî li va xwişk û birayê xwe hane ku îro birîndar bûnî. Eqel jî em siba zarake silmî derkevin li Almanya, li Belcîka, li Swêsra, li Nerwic, li Dinîmark Em derkevin bêjin ino em vî tiştî şermeza dikin, vî tiştî ne'le lê tînin. Feqet la xêr. Ava tişta jî em Kurd ino em xwedî lazim li hev derkevin. Lano lazim vaya deçeke elamî jê re çêbe ku li Ewropa, li Almanya yek were kuştin, Ewropa û elam gî tê de dimîne. Î vê pênc însan hatine kuştine û pênce însan jî birîndar e, îhtîmalê henî sibe de hîn çendeke din jî bimirin ew ê di înayê muşededê de. Yanî çira Decel Îlamiyê jê re çênebû? Ka qenatekê ser şor kir? Ka îlamekê ser şor kir? Wezîr daxilê Yûnanê derket got çira van mezera bî? Mate xwe em Kurd ne tiştek in. Lazim em jî siba xwe isbat bikin ku no em Kurd xwedî vî miletî ne û xwedî vî tiştî ne. Lazim em pêş berlemanê, pêş sefaretê deceke îlamî çê bikin. Lazim va însanana jî vay ku cerîme kirinî jî gî muhasibe bibin, îhane bibin. Belê birayê me bi rastî jî yanî wek wek miletê Kurd bi rastî jî yanî bira ew bira ew meselê qanûnî yanî ew ê mecra xwe bisîn di Yunan de û zêde partî li ser wê yekê bisekine partî li Yunan heye. Taban dengî min berî geşka partiyan re dare. Partiyê me bi taybetî Berzanî dibin, Yekhetî dibe, Celalî dibe, Apocî dibin. Lazim beyanekê bi heqî vê mezerê derxin. Belê wek di Yunan de tevî kesayetê me pir in te nas kir Kurdê me di wir de pir in yanî rêxistin wek rêxistin û hereketên siyasî û partî di hundirê Yunan de heye bira li ser vê meselekê bi cediyeta wê bisekinin taban ew karê xwe çêtir zanin ji ber ew rêve ew rêvebir û rêxistinên Kurdî ji min û te çêtir zanin birayê min ê hêja bi rastî jî ana ew heyecan bi me çêdibe ev rayî pêke em çêdikin bi rastî yanî gava dinê min. Min maqtaa vîdeo gudarî kir bi rastî ez giriyam yanî ez giriyam min got ka Wala hê sirçavê me giyan ket û me giyan çetene ew ê mirinî jî xwişk û birayê me ne. Namûsê me giyan yek e em Kurd lazim xwedî li hev derkevin em Kurd birayê hev in. Wedê ku em dî bijî yeketiya gelê Kurd ava ye. Va birhanê me ne ku em lazim desî hev bigirin, ji hevde hez bikin, pêşgiriya hev bikin, li hemberî dijmin derkevin. Va ye. Belê birayê min, birayê Belkî min. henî siba de em Kurd tiştekî li Ewropa bikin. Lazim em karekî bikin, xwedî li vî miletî xwe derkevin. Yani divê Eqel jî mizarake silmî çê bikin pêş konsolosê Yunanê em heqî vî miletî yê hane ku mezara bi heqî wan bûyî lazim wezîr daxilê Yunanê ji me re wedeh bike ku çira va mezara bûye û lazim va însanana jî muhasebe were kirin. Va ye. Belê birayê min yani ana yani bi rastî jî wek tedî rojî wek rojî tedî em bêjin tedî ew dibêjin Ramazan Kerîm Ramazan kerema kerema Ramazanê Yani hewqasî Remezan Kerîm e û ew miletê ê ji birçîna ji birçîna û tazîrê te nas kir ke feqîr û berengaz ber niga diherin nikar keremê bi wan feqîra bike. Debê لماذا يصوم المسلمون؟ الصوم فريضة في الأسلام لمدة 30 يوما من الفجر إلى الغروب الشمس يتمتع المسلم عن ما يسميه فقهيا شهوة البطن وشهوة الفرج فريضة فرضها عليهم الأسلام فمن أفطر متعمدا عليه أن أن يقضي ذاك اليوم وبعد يجب عليه دفع الضريبة يعني الكفارة أنها فريضة من الأسلام على أهله ثم صارت فريضة من المسلمين على غيرهم من من لا يريد الصوم كل البلدان الإسلامية من الصعب أن يأكل في شهر رمضان تتم محاكمته حسب القانون الدولة الإسلامية Yani bi rastî jî her Dibe xal. Yani ferzî yani ana dibêje na însana ge bigire bigire negire negire bi rastî jî ew kesayetên me di Yunan de ew kesayetên ev pirsgirêkê ku çêkir bi rastî jî însanin cahil bûn însanin xeşîm bûn yani belkî mesail nîqaş di horta wan de çêbûbe ez digirim ez nagirim û hejmara wan kesana ji Kurda bêtir bû ji ber ge me'lûmat ji min re hatin ku Kurd eqelî bûn û Dêrî û Afxanî û Cezairî û Xal. Tiştek li Kurda hatin hev birayê min ê hêja. Min qusûra me av kê min wext pir da te lano 5-6 însan hene kê mir şûrê bikin. Baş e çavê te maç dikim yanî divê Bê Xwedê ji te razî be. Divê Rehma Xwedê li şehîdan be. Bavêjin her gava xwe em bavêjin bi zanebûn em bavêjin. Divê ge ev yeka ji nemîne. Ev yeka ji dêriya nemîne yanî heger qanûnî re be, heger di riya xortê me yê ê qehreman re bin, gerek ev yek ji dêriya re nemîne. Wek çawa 2004 de, wek 2004 de çawa li Qamişlo ew meczera bi serê Kurdan anî û îro li îro li Yûnanê ew dîrok xwe dobare kirin. Dibê ge ev yek ji dêriyar nemîne. El eynu bil eynu we sinu bi sin. İnşallah xêr be xal. Çavê te maç dikim tu bî nav xêr xweşiyê de. Sabi, Xwedê ji te razî be, wa te jî sabi. Selamet. Qusura me av kin. Tayin kî me re şûrê bike. Em careke din dubare bikin. Hevalê hêja, hevalê qehreman, em lazim xwedî li va gelî xwe derkevin, li va xwişk û birayê xwe derkevin, va mezere em şermezat bikin, nele li wî lêwinin, em lazim eqel jî siba li Ewropa derkevin mizahirakê li pêş konsolosê Yunanê, pêş sefaretê Yunanê, em vî tiştî nele lêwinin, şermezat bikin, rexne bikin bi heqî vê cerîmê. Lazim hikûmatê Yunanê jî va me însanê ku mezere bi heqî Kurdan kirinî, lazim wan idam bike, lazim wan hukmî muebed wan de, lazim vê cerîmê lazim xwedî lê derkeve. Ku xwedî jî lê dernekeve berî gîşkan xûnê me, xûnê me Kurdan istî di hikûmatê Yunanê de. Kerem. Êvar baş. Êvar baş. Serçava Slavnîs. Te dî xal va îro çi heqî me Kurdan bêye li Yunanê? Ne tiştek e, va tiştekî ney pir e. Bira cemaetê me her bicî bes kanibin sewtê Kurda ker bikin wekî dî gîne mişkilê. Bes kanibin sewtê Kurda ker bikin gîne mişkilê. Va yek gî ne muhim e. Ê muhim bes bira ew gotinê wan bi ser kevin wekî dî gî zirar nakê. Ê ko li kê derkêne? Ko wexta ku Efrîn çû Kurdê tey Tirkiyê si melyon dewar li wê derkê çi kar kirin? Li Yunanê kam gişkî bin destî wan dane. Em va xwînê 4-5 xortê Kurd e ku şehîd bûnî li wê derkê em em vaye mizgînê ji wan re dişînin. Wekî dî dikê çi bêjî ye? Xalê Ku min em vaye em nav vê taban saetê baxşîşe eno çi ji me tê xwazin ke em Kurd in û tu partiyan deyne hêlekê. Lano partî li me xwedî dernakevne. Ku xwedî derketana êna beyanek vê şevê derxistin. Ê taban ma tu kanî xwe ji ehzaba Wala cered em bikî. nika xwe cered bikin em lazim ke însanê hane muwatin yanî însanê hane sivîl ê hane ku serbixwe eqel şî em derkevin mizarakê çê bikin ji xwedî xwe xwedî Deqake Rizgar Rizgar deqake vay Muhammed Xelîl tu kanî Kîjan e? çekî zibalê. Muhammed Xelîl tu kanî çekî zibalê. Kanî çû. Ya şebab şorê edebsiz nageregin. Em ne derketine li ser behsa şor moran bikin. Enî Ya qatê bine bine ya va nagerek. xortî hanî bine bine ez vî xortî ra dibêjim ya terbiyesiz oxil terbiyesiz. Ma min ha qala partî kir Ma ez jî partî me. Leke hey terbiyesiz oxil terbiyesiz bes. Ji te xwediya terbiya nedanê kî ye? Zanî. Û tê re î didiya î didiya Va însan ne hene ku şor mora kê dikine bîna ereban gotiye zira ebdeqnî. Onca manî pêş. Zanî. Î didiya em xwînê va însana baxşîşe va miletî me hanî bi rojî û bi nimî va yê ku rojî digirine baxşîşa wan dikin taban. Ew kurdê me dîndar. Vaya baxşîşa wan jî dibe. Ino wê hinek ji derdikevina dibe wellahî law vaya ne îslamê heqîqî ye, çito ne îslamê heqîqî ye, xî DAIŞ îslamê heqîqî ye, pêxember nigê xwe rakirî wan şûnê de danîye. Yanî hîn wê şerîetê tebiq jî nakine. Yanî çira hîn bi xwe dikenine, ewhama xwe qana dikine, hîn bi nefsê xwe jî dikenine yanî. Wa tiştekî 100% yanî tu nikanî bibêjî na. Meselê meselê partî jî ji xwe re meselê gî xwe lebîne. Na merî ku na siba derkeve mizarake pêş konsolosê Yunanê heqî va însanan teleb bike ne rind e. No şeva bi ez temenî dikim kesek bi hevdira nexelitê zanî. Hûn kanin çîşekî terbiyeyê xwe çê bikin î ku bi hevdira dixelitê terbiyeyê xwe çê bikin. No xeba bexta vekirê ku em nexebarin bi hevra bikin. Îme em kurd xwe xwe em horbê hev dikin. Taban ez dibêm ez dibêm lazim e hîn ne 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 çar bimirana lazim e heşt bimirana lazim e şanzdeh bimirana ino em miletekî mustahil in em miletekî pirî pîs in ji me xerabtir tune ye vaya tiştekî rast vaya rastiya ke wê niha yek derkeve bibêje filan şexsa ji muqedesatê min e yanî xwe dike ebîdê şexsan e mazar ku te xwe kire ebîdê şexsa bi merserî qedî mefikire. Wê xelk li texê jî, li mixê jî, megiyo jî bikuje, li derê hon jî bikuje. Za tu vîdeoyê wan wedî vîdeo belav bûn. Taban a min sefha min e dî şewitiyo, va sefha jî mehzûr e. Za te ez nikarim tiştekî tê de ne neşikim neyazî kim. Taban vîdeoyê xwe jî derketin ku çito dîrya û ereba di çadira de çûne çadir îhtîlal kirine bînê dewêr milet davêne erdê. Erê û talî jî dibine çedkine haviye. Û tiştekî Taban çedkinekî berê kirine yanî berê kirine. Ma berê tiştî ku li Efrînê kirinî Ji werga hindiktir bû, ma tiştî ku li Kobanê kirinî li werga hindiktir bû. Teban va tiştana jî dûm ji me re gî întîsar in. Ji me re întîsar in. Vaya jî gişkî ji me re întîsar in. Em dibê va gişkî ji me re nesr e û me karekî pirî Tu dibê ehzabê Kurdî siba xwedî li vî tiştî derkevin, beyanekê çê bikin, mizarokê çê bikin. Ehzabê Kurdî kîjan e mesela bînî kîjan e? Partî Demokratî Kurdistanî PKK, PYD, ENKS, Kurd bê Tirkiye No mesele PKK û PYD bine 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 Rizgar. Yani Kurd ke hezar. Rizgar. Rizgar tu dikê bêl nê ku dîsa milet min re xebera bîjî. PKK û PYD ez û te bin ku ez û te bin wê pêla şerefê mekê jî. Wekî dijî Demokratî Kurdistan û Meclis Wetenî va partî dijî nikane xwe qorîn kine. Nikane xwe qorîn kine. Meselê PKK û PYD jî ji min û te re şatir in 100% em şorekê bikin wê pêle devî me kine. Diranê me bi pês hiş. Te bira siba PYD li pê derkê mizarokê çê bike vî tiştî şermezar bike. Ne qey miletekî mesil dike. Taban mumkin e siba da ku derkevine sahokê û bi dirbek û alahê û zilxet belkî tiştekî Ku were çê derkevin bikin, elemê tiştekî neyê xerîb. elemê serok rokine û elemê YPG rokine û YPC rokine û elemê Kurdistanê rokine. Min va me negerek e. Lo bro meselê ku wextê ez li ser qedê kurdî mana qediya kurdî li kur mayê. Qediya kurdî tiştek li derekê ma. Yani qediya kurdî na li vê derkê li vê derkê em ke eşxas dîsa hev de nagirin. Li vir vir li Eşxas dîsa hev de Almanya nagirî. li vê derkê Dîsa dijmin yani ku hev em xwedî dîsa li hev der neke ez dijmin hev. Ereb li vir jî mexene. Werge ne werge. Taban wanî dibê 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 Almanya berê ku dibê niha ne ku biye em xwedî dibê. ez niha mesela li vê derkê belkî ez bi tenî xwe me li mala xwe de ma dibê na çar ereban li hicûme qopî mikin li mixine. Ez ez telefona te diyan kim werin ber min va biqeherin neqeherin. Li ber te va biqeherin neqe. Na dibê siba mesela pênc şeş ereb hicûme malê te dikin. Yani merî hesabî her tiştî lazim bikî. Ez em xwedî li hev derkevin. Berê berê her kes dikê û gişkî jî re dimînê kesek jî li jor hê îradê te hukm kiriye. Meselê partiya jî partiya jî îradê milet gişkî selb kirî birê çi ye? Milet jî nikare tiştekî bike. Kê milet çi bike? Min Îradê xwe selb kiriye milet. Kesî Ûsib îrada xwe Berkel tune. xalê min min bangek navê şevê bang kir. Belkî 180 însanî ji min takidarî dike ye. Em dixwaziya me ku belkî em siba xwedî li va xwişk û birayê xwe derkevin, em bêjin ino va çiram va mezera bi heqî wan bû. Lazim va deca ke elamî çêbe jî re. Eqel çî elamî tê de bişixule. Binê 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 mersele qenawat dor mesele li me tebiq bû. Lew bes dibê intu şatirîn ruhu ala Yunan. Lo qey ne ê hanî ku em ji qewitandinî ê ku em ji hev xistî kî bû em pê wî kevin em pê wî kevin. Î ku em şerit kirinî em ji hev diqetandinî em kirinî dijminê Laxê hev em di kî nikan bû. herne Yunanê ma fehm nake. Ma em kehne Yunanê ma te nego ten tenê em kê şûrekî dest xwe kine Babil hara em kê têk hevne. Ê em li vir Almanya nika li yekî xin. O li vir na Almanya yekî fewren cewazê Feal ala feal ala Yunan. Lew ku wextî ala ala berî gişkî lew berî gişkî ala bira nêvî xwe bes dorxit sexê xwe de nêvî xwe yaz mişke dîsa bî fealu ala Yunan. Bes nêvî xwe biwîre yaz mişke Bes em dîsa. kanin li vê dergê halake tenê bi şeklekî silmî bi şeklekî însanî em herin pêş konsolosê Yunanê bisekinin em vî tiştî nele lê winin şermezat bikin ino va cerîmak li Yunanê bê em vî tiştî lazim lê xwedî derkevin bes vay em nikan herin çar ereban li vir bigirin sîlakî pêdnekî we çira li me xistê va ne tişt Na bra mesela yak dibê esl esl Arab cereb çi tu esl Arab cereb eg esl krat cerebe ne i Araba cerebe i krat cerebe vo rostiya ke yani Arab hevde digire mersele Kurd cerebe ne Arab cerebe va mîzan yani me merî jî nefsi tebeqe lana em Kurd tu bibî ne li gel hevin em xêrê hev naxwazin hevde hez nakin Welo ez temenî dikim ku nîda nîdayekî bikin û milet gişkî rabe ku tiştek bibe va xwe me gişkî ne. Xeyrî te jî û partî jî û ehzab jî û derkevin ku xwedî li vê mezere derkevin. Ku em xwedî jî me xwe li vê mezere dernekevin ê siba li Almanya jî bibe û Denîmark jî bibe û li Swêd jî bibe û Nerwij jî bibe. Em Kurd li her derê hene. Lew binê mersele berê mersela dîk û hêştir û ê hanî ku tiştê xwe hatî dizîn berê dîkê xwe çû got dîk got hêştir la got dûm got wî got dîk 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 hetanî ku ile pê dîk ket. Ê mersele em pê dîk neketin temam em pê dîk neketin ku wextê pê dîk neketî wê hetanî î tewrî mezin jî hîn here dorê jî zot kê bibê. Tiştekî bê Na te fayde ye. mesela li Almanya li bajarê Düsseldorfî ku te hevalê te mesela ku em karekî bikin saeta we xweş. Xalê min ê Yûsif dirê min te ji bas derketî bînî înternetê te çû çi bi te re çêbû nizan. Va şebeka înternet çû qusûrê av kine. Taban gelî hevalan îkê me re derkeve ser bes e hema ti melûmat li ba hebin kerem kin xeyo. Çûr mûrekê bikê ti melûmatê megînê saeta wan û hevalê wan xweş. Ya şebab ken men jî negeregin. Alem miriye alem mezere çêbê yanî telîqatan de şûr mûrê boş negeregin. Bira wan cedî bin telîqatan de. Bina wan îhtîramî hev bikin ji hevde hez bikin. Kerem ke kak Mistefa. Kek Yusuf jî derket nizam besê xwe sekinî çi çi pêre çêbû internet çû. Merhaba ji te re birê min Rêzgar. Êvar Rêzgar baş. ma em hî heta rî hîro em çi li çi xwedî derketine em kê li tiştê din jî xwedî derkevine. Hîro va çar şehîd mirine, pênc şehîd mirine, pênce însan birîndar bî, hicûme ser jinê me kirine, namûsê me kirine, destê xwe avîtine namûsê me. Ma em li çi xwedî derketine hîro em dikê li va pênc şeş kesan re xwedî derkevine. Yanî bi tedbî hawar, hawar, hawar qewê însanî kî bi namûs, bi şeref, bi pê re hebe. Qewê va dengî te bibîzê te nas kiştonî. Hîro tiştî hatî li serî wan tenha li ber li birê min Yûsuf re got çi? Te got wê were serî me gişkane. Bi rastî jî wê were serî me gişkane. Hîr bê em xêr ne xêrxwazê hev din e. Em ji hev di hez nakin. Em destê xwe nadin destê hev. Ez û te ji hev re peyan e. Tu niha şorekê min re bikî tune. Ez e bav û bapîrê te gişkî wîn me bin nigane. Yanî nîv xwe çê. Kak Mustafa, çariyan berê li vir vir li Almanya. Deqakê, wê ti jî werga ji min re bibêjî. Ez û te ji hev re peyan e. Em ji dijminê xwe re çeqel in. Em însanê însanê din re çeqel in. Em ti car nebûne gure û em ti car jî nebûne şêre. Tarîqê me de heta rî hîro. Te nas kir şonî. Hebinê kava beng bangê te hîro ban dikî. Hebinê ka çar însan ji dengî te dibîzin. Tu dibî hawar, hawar, hawar. Debe însanekî bi namûs û şeref pê re hebe wê dengê te bibîzê. Ma em berê xwe ku nakin. Însanî birîndara li erdê înayê muşadede de pênc însan mirine û em li vir jî hîn nakokiyan û derewan û filman û îşê boş dikin. Yaw keko te dev ji ehzaba berde kê ehzab ji min û te re heta rî hîro çi kirine dikê hîro şinda jî çi bikine devê devê pêşî re roja ava de 50 sal ne 100 sal ne hebinê ka ehzaba partiyê me Kurdan çi ji te re kirî kê hîro hîro şinda kê çi ji te re bikê tu dibê hawar hawar ez jî ji bi te re dengê xwe dikime dengê te dibêm hawar hawar yaw bes e bes e bes e înda dest ji dev li birînê xwe kin Devê birînê xwe kin. Min û min û xel ê min û kurdê me bi yek in. Mekne em em mekne dijminê hevdi. Bira em li vê derê em ji xwe ji xwe ji xwe û xwe re em nebine gurê hevdi. Bes e. Te nas kir şûnî. Wê yek derkeve tiştekî tiştekî xwe li li ser besan wê deng bike xer bi namûsî şerefî wî gişkî tînê bi nigan. De de ji vî hawî re wextê tu peyê, tu mêrî, tu şêrî de ji dijminê min re jî peya be. Dev îb ne bi zimanê min re jî peya be. Peyalixiya te ji ne ji min re. Tema tu zanî çar peyê min ji ê te kêmtir in ya jî deh peyê te ji ê min zêdetir in, tu wê peyalixê serî min bêle dikî. Hema tu vî şerefê te bê, tu vî namûsê te bê, tu Bas em derkevin, em derkevin, em bên Apocî ne, Berzanî ne, nizam çi, Celal Talebanî ye, Mesûd Berezanî ye, Evdela Ocalan e, Salih Mislim e, Evdilhekîm Beşar e, ew Evdikalo ye, nizam kî ye, ene kes e, peyade ye. La heyf, heyfa me Kurdan, heyfa me Kurdan zilm û zor dike zarokê me û xortê me şer jê dibine û ew namûs me re çû, namûs me re nema. Hîro cina em dibê hawara me Kurdan bes em Kurd li hev nabine xwedî. La hîro min ê rêzgar riya em xwedê em dayî û ji destpêka me de dûm konî reş li pêş qapî min û tê te nas kirştonî ew konî reş li pêş qapî min û te neçî wê ew bankê yekhîtiya gelan biratiya gelan ez eybe eybe şerm bikin şerm bikin te nas kirştonî wextê tu rast yekîtî yekîtiya kurdan dixwazî biratiya gelan dixwazî tune Ê zimanê min û te cinazeyê wan li erdê ne. Qareqarê jin û jin û mêran tê. Qareqarê zarokan tê. Qareqarê jinan tê. La eyb e ji te re. Te nas kiştonî. Te namûs û bi şeref û we re hebe wan wan însanan wê derê li xwedî derkevine. Min li ser behsa mekine dijminê vî. Ez çi rêxistin dibim ew bira bi hindirî min de bê. Tu ne bavê min î ne bi xwedê min î tu. Ma ve partî ji min re ava kirine em em yek bi devî bavî hevdin in. Ne bi vî rengî ye, ne bi vî rengî ye. Ne bi vî rengî ye. Tu ji xwe re bi berzanî dibî. Ez ap apocî dibim. Mana soxin em yek e. Hîro li wê derê li wa însanan pênce însanî birîndar e, pênc însan çar însan jî kuştine. Ew însanê hane bi derdî Xwarê derbê xwarî belkî derbê mirinê jî xwarine. Ya eyb e te derketî. Înayê muşadde tê dana birayê Mistefa de înayê muşadde tê dana îhtîmale ew jî eyn sibe de bimirin. Deqakê na ez li ser vî besî te dibêjim tune. Em ti car li hevdu xwedî jî dernakevin. Ti car ji li hevdu xwedî dernakevin. Ez û te ji hev re peyane, em ji dijminê xwe re jî çeqel in, rovî ne, rast jî wergayê. Pehlixa me pehlixa me kanî? He pehlixê pehlixê me bêli bike hem kî carê şêr bûne. Kî carê em şêr bûne. Em şêr in bes ez û te ma em ji xwe xwe re me şêrê hevdin e. Bes em ji dijminê xwe re em çeqel in. De binê ka tê siba heta tê siba gudarî kî binê ka çiqas partî me rêxistinê hê. Hebine ka tiştekî kane bikin. Û tew jî nakin. Beyanek siba daxistin nîvî peyan me hilmede. Tew jî nika bikin. Ma ez û te binê ez û te herine ber sefaratan. Keko em û te herine ber sefarata em tiştekî nika ava bikin. Miletî me parek ji rêxistina girêdayî. Rê va ji rêxistina tê xwestin, va partîzana tê xwestin vî miletî li ber sefarata binê ka çil me dibe. Bangê xwe ji partiyan re dişînin. Em bangê xwe veş heveş partiyê hemû partiyê Kurdî re dişînin. Ji Apociyan re, ji Berzaniyan re, ji Yekhetî re, ji ENKS'ê re, ji PYD'ê re. Her kesî re. Her kesî re. Û derkevin li vî gelî siba li Ewropa çalakiyake çê bikin va heqî vê mezerê ku hatî kirin. De temam rêzgar kesî din dixwaze bira derkeve min a xwe got hema ez û te ji hevdu re gurin. Silav û rêj te mîvanê te re. Em gurê serî hevin. Temam temam temam. Silav û rêz. Xwedê li wa însanan be. Em dikê çi bikin? Hawar, hawar. Hewla wela Hawar. Dibe. Taban ji me re îdafê bişînê. Gelî hevalan gelî rûmet em lazim kar û xebateke ji va xwişk û heqî wan hate kirin. Em lazim xwedî li wan derkevin. Lazim em Ewropa eqel jî herin pêş sefaretekê bisekinin, pêş berlemanekê bisekinin ku em bê çi va îş bû bi heqî Kurdan. Kerem ke birayê ezîz. Hevalê Rizgar tu çi? Walla sax bî Xwedê ji te razî bî. Rizgar. Ha kerem ke birayê min. Bota internet şebeke zeyîf e çi mesele. Erê dengî me tê te? Erê dengî te tê min e. Ki bêje şorê bike. Bira daxwazek me ena te dibe sibe do mila derkeve mizahara do. û dîsa te şorek dijî kir te got em dernên Kurd got sibe de li Almanya be li Denîmark be li her derekê hev bênamîsnayê dîsa va êrişna bajon ser me. Erê rast. Ê min wek ez dibêm ez difikirim ez dibêm gereke milet xwe bi hev de Kurdê me yê viderê Ewropa li Almanya dibe li Denîmark dibe li ku dibe û herin Yunan. Yunan pir muarade hene bi kurmanca re ne te nas kir çawa. Bajûn xwe bajûn bi xeyameta kutine di quzê jina ereba de. Yani bes e bes e bes e hêdî bes e law namî çû pênc merê li erdê li misteşfa da çar mere hat kuştin. Yani ku Kurd we neke sibe de li vir jî we bibe. Û we bîjî. Berê siba dora li Almanyayê, dora li Dinîmarka, dora li Norwecê, dora li Swêde, dora li Li her derekê êkê bibe. Li Holandayê, do siba siba dobe li her bajarî dibe. Tabî êkê bibe ev tişta. Bes. Çendakî berê birayê ezîz çendakî berê li bajarekî Almanya ku Kurdê me Kobanê ku bi hev negirtabana Erebê Libnanê ê Şîa Tiştek di wan de nehiştibûn. A li vê derkê li ber çengê me birî min ê. Ew jî xortan ku hev girt ku êrîş nate wan. Salî çû Salî çû li Almanya xortekê Efrînê bavê di zaroka bî dîsa hate kuştin dema rojiyê Erê şerjê kir. Ah şerjê kir ma ne we bî. Wergo. Ah got cixara. Ka kes xwedî lê derket. Ne welleh kes xwedî lê derket. Çêkir. Ne Mişkile em ne li piştê ev in. Em dey dikin dey nakin em dibin ehzabê Kurdî. Bes em şatirin ji hev re û em gorê serî hev in. Ebeden hev hev em bes vê tiştî zanin wekî dê tiştekî dî em nizanin. Ez tiştekî tenê niha bangeke min heye ku teban însan ku ji hev hez bike û rast kurdelixê hez dike û rast yeketbûna kurdan hez dike eqel jî siba em xwedî li van miletî derkevin pêşgiriya van însanan bikin derkevin pêş sefareteke pêş konsoloseke em bang kin em vê mezere ne'le lêwinin rexne bikin, şermezat bikin. Yani va tişta hîro bi heqî Kurdan hatê kirine, va tiştekî pirî muîb e, tiştekî pirî pîs e û dimn li Îtîhad el Ewropî de jî daxwaziya xwe jî em ji hikûmatê Yûnanê dixwazin ino va însanê mucrim bigirin, wan idam bikin ya hukm miebed wan din ya jî wan bibine mehkemeti cinayati duweliyê ku ino vana mucrim in, faşîst in, însane pîs in, bi heqî va însanê sivîl kirine. Aha, tamam. Ev tişta rind Ez dinêrme, ez dinêrme hikûmatê Yûnanê hena wezîr daxilê xwe mîro ixbarek henî gavî dî nêrî lazim wezîr daxilê Yûnanê derkeve tesrîhekê ser vê mezerê bide. Mezerê, mezerê. Rast e ez bi te re me nedizanî we tiştî bes gi milet ji vir. Xwe bi rê nexe û nere wir û ji ber xwe ve û ji ber wa însana ve li wir şehîd bînê, dîfa nekin ti cara hevna hesaba ji me re nakin. Birayê min wan teelîqan ya zîkine qusûrê me av kin em teelîqan naxûnine em em yanî mêjî me leqiya ye em nikan teelîqan bixûnin birînê me giran e birînê me ji teelîqan muhimtir e em kanin xêrê hev bixwazin em kanin destî xwe destî hev bikin hemberî dijmin bisekin recaen jî kesek teelîqan mekevna yaxê hev ji hev de hez bikin em gî kurd in navê me gudarî dikin sedî 99 xwe kurd e dibe yek nêv de ereb be Recaen ji hevde hez bikin, telîqatê pîs negeregin, tiştê li ser vê qedê, ser vê ew ê bikin, bifikirin ku em kê siba çi karî bikin. Birê min seke ez xelkê Efrînê me. Efrîn Ser dil û çavî me re. Qurbana çavê te û Efrînê bim. Xwedê ji te razî be serî te çavê te maç dikim birê min ê. Efrîn dema ha bi şev û ro em derdiketin muzaharata li Almanya û li dewleta tevdayî Kurd hemî derdiketin. Kesî ti gu neda me. Heva yek. Yê du diyê ev mezera. Yani egem derdê mizara mizara boşin. Gimilet xwe nede. Bes em jî derkevin ebir bikin, em rayê xwe ebir bikin, inova cerîma. Ê tikê derkeve se. Cakê dorekê dilîzê. Tikê derkeve çima rast ewa tiştî tarim ez tikê derkeve te her Yunan. Wek çû Salih Mislim min li vi derê girtin mila çû çû. İhtimal heye dibe tema na hîniva mezera çêbê dibe ihtimal heye siba milet dare Yunanê jî ihtimal heye disba dare Yunanê. Tu nizanî henî siba çi tetewurat çêdibe bes em vê şevê bangê xwe ban dikin em dê kes ra mekevin xwedî li vî tiştî derkevin. Rehmel dê bavê Mewdûa me gî va ye. Saeta te xweş te rind dike tiştekî pir rind. Yani mewdûa min ji vî besî gîşkî yani ez bêm bes li ser vî tiştî ra mekevin. Yani ne ku sibe rûn bû hesab bike tiştek nebû. Yani bînî ku na elî fat mat, elî fat ne mat. Aniye. Heta mat elî fat mat. Na. Lazim em li vî tiştî xwedî derkevin. Li vî tiştî siba lê ra nekevin. Vaye. Ez ma meqseda min ji vê şevê gişkî ji vî besî ku em xwedî li vî tiştî derkevin. Vaye. Wekî tiştek tenê birayê ezîz. Ya sîdî saeta te xweş Xwedê ji te razî be. A te jî xweş. Xwezê bijî ê min. Rehma Xwedê li wan însanan be û însanana jî xwişk û birayê me ne înşallah. Înşallah û zêdetir wekî din dibe. Tabii. Gê xeyrî te jinek şorê bikine saadeta xweş. Tamam ser çavê ser çavê min bi xêr biçi ezîzê min. Û xurbeş te re. Taban. Dixwaze me re da Îke me re derkeve bes jî kerem kin. Êvar baş. Merhaba. Merhaba şera wale rizgar. Ahlan ve sahlan birayê min. Sağ ol. Ez kê bes fehm bikim eya xey anha va mêrka va besta çêkirî. Sirê av ke çikî ben iznê te ha. Heyrana dilî te tê neqeherî. Hûn şorê kene di saet bi guhî we nêl ser. Va mêrka va besta çêkirî ku ku tiştekî pê alemekê bi hev gînê însan ne vê mewduê bihisîne pê karekî çêke. Hineke hane ku bînê wê qîretê namûs vê re hene belkî tişkî ehsasê xwe tişkî biherikin bi va karê wanê ku li dinê çêdibû pê bihisin. Mana çi daî xeberan ewan dike hûn heft saete te bûn telîqan bi ereb re dibêjî filan bi te re dibêjî îdinê bîdirin. Ya xey vê derê xwe de bes e tişkî rakin law. Ma qe qîret û namûs ma re nema. La welay wa êna namûs bi me re nehişt, me re nehişt. Em wê vê bi me re nehişt. Em cilê xwe biqetînin ji Mêrê dibê ha ho Xwedê daxiste jêr Ummet Muhammed kî hate jêr. Mana bes telîqê xwe xewra min qe ber xwe nakevin bes ber xwe kevin jêr binê. Rast e birayê min êkê miletî me şor. Bes bê birê xwe fehm kiribine tu çi îstîfade tu va xeberê xwe çi îstîfade dibînî. He? Tu bi kê re dibêjî? Neqewê vê hanê ku li vê evê guhdarî dikine gişkî xwişkê te ne birê te ne filan e elan e ez im îdine wî te tu bi kê re dibêjî? War qasa niha di vê lehzeyê de qîret û namûsê bi te kar kir. Kerkûk çû, Şengal çû, Umit Muhammed çû, dinya gişkî çû. Tu hene xwe hesiyayî. Em nabêjin Winkî li min dibe zira nake. Xeyo nabêm filanî pîse filanî. La winkî ser serê min ne tu kurmanc î li sola te ser serê. Madem ku tu însanekî kurmanc bî tu çiqasî pîsî jî li cem alemê bes tu ji min re sola te ser serê min. Ne tu kurmanc î ser serê min re tu hatî. Xeyo tu apocî dibî, tu PYD dibî, Mesûd dibî. Tu Celal dibî, tu Ibn Resul dibî tu ser serê min ne tu kurmancî. Ji kesî re meke ji xwe re bike ji xwe re bike. Ji min re bike ji xwe re bike. Bangeke bang e pozî milet bişewite pozî milet. Ji xwişk û birayê xwe re bike law. La ji bav û dê xwe re bike yê xwe ji kesî re meke meke. Mevê ene kesê wanî kir, PYDê wanî kir, Ummet Muhammed wanî kir. La wellahî elezîm la ez Cegerxûn got çi got çi. Tu zanî Cegerxûn got ku hûn nebine yek em herin yek bi yek. Yek. Û îvê ji ber em çûne yek yek. Îvê pênca însanî birîndar e pênc însan mirine. Ava li hundir Ewropa. Me'edê ku ê li welêt roye deh dimirin. Em dîsa jî herin. Em war herin em bi sedan binêre Kobanê em bi hezaran çûn. Em li Qamişlî çûn. La em li Şengalê çûn. Em li Kerkûkê çûn. Em li Yunanê çûn. Em li Nemsa herin, li Yunanê herin, li Brîtanya herin, li Merîx. Ku em kurmanc herine Merîx, Merîx em li Merîx dîsa herin. Em kula herin, em kê herin herin. Ema vê derê mê cemilî qedê tu di vê rê me de tune. Em bes gurê hevdine binêre wê bê te bestek çêkirî 1500 însan xebera bi hevdine dibêjin. La heyrane dilî wa bime ez. Bes e, bes e. Hetanî kê derê yon? Walla min va besa çêkirî ku sebî milet ranekeve. Ez vê şevê milet hûn me berbihe bikim. Kusîrê av bikim bi xulqê we giyan teng kir xulqê min teng bû loma. De yala Xwedê pêxember ji we razî bê. Kekê heyranê dilî te bim ez. Tu çi dikî tu ji xwe re dikî. Ez temenne dikim. Ez şehrê ji xwe re çênakime birayê min. Ez tiştekî ji xwe re çênakime. Ez dixwazim. Temenne dikim binê binê temenne dikim di dê dinê di dê dinê bînê te hebin di dê dinê bînê te hebin belkî tişkî em bi xêra we bi hevdi bihesin. Dema yê ku bînê te nekin awa em bi hevdi Ez dixwazim miletî me pêşgiriya hev bike. Ji hevde hez bike û xwedî li hev derkeve. Bes wekî tiştek me. Xwedê pêxember ji te razî bê. Mala te ava mala we giyan ava. Xwedê li wan însanan bejî. Em çavê wan însanan yana radmûsin. Ez xebera jî bi min re mebêjin ha. Dema dê min diya wê xwişkê min xwişka wê. Hûn şerefa xwe. Sabe. Xwedê pêxember ji we me saeta te xweş. Nîvanê hêca, nîvanê qehreman, careke din banga xwe talê bang kim û em kê vî besî kilît kin henî siba ku çi çêdibe. Hevalê rûmet, hevalê qehreman li her çar parçeyê Kurdistanê, bi taybetî jî Kurdê Ewropa, xwedî, xwedî hîro li hev derkevin. Îvê hîro dijmin çi karî me dike ye. Bes e, bes e, bes e. Îvê Lazim e em li van mezerê Yûnanê xwedî lê derkevin, belkî em mizaharakê çêbikin, herine pêş sefaretê Yûnanê. Bes e, bes e, bes e, bes e ji nakokiyan re. Lazim em xwedî li vê mezerê derkevin û em taybetî jî Kurdê Ewropa lazim henî siba, henî di siba em mizaharakê çêbikin pêş konsolosê, pêş berlemanekê em derkevin vê mezerê nele lêwinin. Şermezar bikin. Hawara me Kurdan, hawara me Kurdan, heyfa me Kurdan, heyfa me Kurdan. Ku em herû em ban dikin bijî yeketiya gelê Kurd, bijî yeketiya gelê Kurd. Ka yeketiya gelê Kurd? Yeketiya gelê Kurd tune, tune, tune. Dengî hawara dayîkan tê dibê hawar, hawar, hawar dibê. Yeketî tune, yeketî tune. Îvê pênce însan birîndar bê, pênc însan hatine kuştine. Heyfa wa însanan a. Çavê dijmin birje, çavê dijmin birje, çavê dijmin birje. Xwedî li hev derkevin, Kurdno, xwedî li hev derkevin. Hawara Kurdan. Şeva we xweş û îşala henî siba jî îşala me karê û xebatekê bikine. Bijî Kurd û Kurdistan û rehma Xwedê li va şehîdê li Yûnanê be û îşala jî Kurdistan bi ser keve û em xwedî li hev derkevin.